Belê, mijara ala Kurdistanê ku mijarek li Tirkiye bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê gelek li ser tê axaftin. Li ser vê yekê jî girtin çêdibin, desteserkirin çêdibin. Derbarê vê mijarê em dê li gel Ridwan Dalmiş, hiqûqnas ji stûdyoya me yê Diyarbekirê biaxifin. Silav bo te kekê Ridwan. Kek Ridwan niha mijara ala Kurdistanê. Gelo çiqas hiqûqî ye gava ku xelk ji bo vê yekê têne girtin herî dawî jî Jiyan Timurtaş û Şêrzan Kilinçaslan ciwanên netewî yên Kurdistanê fermo kekê Ridwan. Belê ala Kurdistanê em jî zanîn alek fermî ye li Tirkiyê û gelek gelek cara li îşte Dışişleri Bakanlığı ya Tirkiyê û qurumên wê ewêdî wê falan hatiye hilawestin. Bes hinga wetandaşikiyê Tirkiyê vê bayraqê kar bînitin. Yanî Tirkiyê wekî li çerçewa qanûna dijî terora Tirkiyê de vê ewêdî dike, değerlendirme dike. Yanî ala Kurdistanê bêjitin wekî heçku mirov terorê kar bîne û ala Kurdistanê jî elameta vê difikirîne. Û yanî nabêjitin ev ala alek ya miletkê ye yan ya Kurdên Kurdistana Başûr temsîla wê dike. Wekî li çerçewa terorê de difikirîne. Rastî ewêdî ev e. Ya niha mijar Tirkî de ev e. Kekê nuha sala par yanî di Twitterê de gava ku ji alî Kekê Hifzullah Kutum ve ala Kurdistanê di twîta wî de hatibû danîn. Çend cara li Dêrsimê gava ku li ser pêkerê rehmetî şehîd Seyîd Rizo hate danîn paşî dadgehan gotin ku ala Kurdistanê aleyekî fermî ye û ji bo vê yekê mirov çênabê bêne girtin. Gelo dadgeh li Tirkiye yanî helwestên cuda nîşan didin kekê Ridwan? Wellahî kekê Cemal niha li Tirkiyê li destê dewleta Tirk de çakûçik heye û piştî çakûçik hebitin hemî tiştî wekî bizmarî bînitin. Yanî hema dibêje ez çakûçê xwe lê bidim hemî tişt bizmar e. Bes em jî li mehkema de em çend car dibêjin wa yanî miletê Kurd ne bizmar e hema tu çakûçê xwe li serê wî bidî tu bikutînî falan. Bes welê ew êdî dikin yanî Hiqûqê yanî mesela rasterast zorbatiyê li te nake, ê te nakuje û û te ewêdî nake, rasterast zulmiyê li te nake. Bes hinga firsetê dibînitin. Ev elametên Kurda ne tenê ala Kurda, mesela hinga tu lafza Kurdistanê jî tu kar ditînî. Tu li va sûcdariya tu tu rasterast ewêdî dibî. Tu tê mehkeme kirin, tu tê siza kirin. Çend car e mesela em em dibêjîn yanî Kurd miletê Kurd miletek cuda ye. Atatürk Kurdistan lafza Kurdistanê kar aniye. Ez ji te re bêjim Yavuz kar aniye, padîşahê Osmanliya, Fatîh kar aniye. Yanî Kurd miletek cuda ye, coğrafya wa cuda ye, zimanê wa cuda ye. Ê ala wa jî cuda ye. Yanî çêr bê miletek ji xwe re alek dî jê bigire. Yanî fikrê hemî kesî cuda cuda ye. Bes ez dibêjim ya yanî dewleta Tirk edliya wa û û polîsê wa vê kêşê yanî hakimên wa û polîsê wa zêde ji hev dûr nafikirînin. Hinga dibê mesela Kurda, mijara Kurda. Ez dibêjim te hema dibêjî çakîçik destê min ez ê li serê Kurda bidim. Kurd bizmar in ez ê tê re bikutim falan. Welê difikirînin Kekê Cemal. Kekê Ridwan her wiha dixwazim bizanibim niha edebiyata biratiyê tê kirin dibêjin em û Kurd birayên hevdû ne. Yanî Kurd xwedî ziman, xwedî nirxên xwe, xwedî wekî te diyar kirî sembolên xwe yanî biratî li ser wî esasî ye ku ev ev nirxên Kurdan neyên qebûlkirin yanî hiqûqa vî tiştî çawa ye ger tu ji min re binirxînî? Yanî niha li Tirkiyê rastî hiqûqa vê qasî yanî heger tu bêjî ewêdî ye tu va fikra tu bînî ziman rastî hiqûqa vê qasê heye. Mesela anayasa Tirka dibêjitin fikrê hemî mirovî cuda cuda ye tu dikarî kar bînî û dewleta Tirka li peymana Ewropayê ya Heqê mirov a, mafê mirov a û terefekî wê ye. Yanî ne ku tu bêjî tenê mehkemên Tirka, mehkemên Ewropayê jî çend car ji bo vê qasê siza daye Tirka, Tirka tazmînat daye. Yanî gotiye bihêlên bila Kurd ala xwe kar bînin, fikrê xwe bêjin, lafza Kurdistanê ew êdî bikin kar bînin. Bes Tirkî. Belê. Belê spasiya te dikim kekê Ridwan Dalmiş hiqûqnas ji stûdyoya me Diyarbekirê li gel me bû.